Para Jesus uma linda salva. De werin em çepkeke germ ji Xudan Îsa re bidin. Dostno, hemû bûyerên ê qenc ji me re çêdibin dema ku em di hebûna Xudan de bin. Lê bûyer ne bi sihra çêdibin, lê ew di dema ku em bawer dikin û fêm dikin ku her tiştê ku em ji Xwedan disteqilînin, dema ku em qenc guhdar dikin gotina wî û em hayê me jê dimînê ji hemû tiştê ku ji me re dibêjê. Em ê îro li ser bûyereke girîng biştexilin. Ez ji we dixwazim hûn pirtûkê xwe li ser pirtûka Mîxa beşa 50 û ayeta çaran vekin. Dê ew bisekine û bi hêza Xudan, bi rewneqiya navê Xwedayê Xudanê xwe keriyan bajo. Dê li cihê xwe bisekinin, ji ber ku dê niha ew heta serê erdê mezin be. Bibîsin dost noqenc. Di vê ayetê de li ser du karên Xudan Îsa axifî û ew dibêjê yên ku mîhên wî ne û ew şivanê wa ye. Gerek em zanîbin şivantî ne bi hêza mirovantî tê lê bi hêza mezin a Xwedê tê. Û em vedigerin pirsê, yê şivan çi dike ji bo mezinbûna perxê xwe? Ew hayê wa ji wa tê û pir tiştê wî dî hene ê ku wa pê diparêzê û dema ku heywanekî xerab dibînê nêzîkî keriyê wî dibe, em dizanin ku Dawûd dubek û şêrek kuşt. Û dema ku pê dihese ku êrîşek tê bi ser van keriya de, ew her tiştî dike ji bo ku dest nede keriyê xwe. Dema ku germ zêde dibe, ew wan dibe bin siyan siyadara. Di mêrgên hêşiyên de wek ku di Zebûra 23an de. Bi ava aramiyê de ji bo tîbûna wan bişkînê. Zebûra 23an Dawûd bi mishekê ji Xwedê nivîsand. Û di vê zebûrê de Dêra aniha teswîr kir ku bangî Xwedê dike û dibêje Xudan şivanê min e û kêmasiya min çênabe, di mêrgên hêşîn de min di aramiyê de min dişînê û ji ku ez di newala tariyê de meşiyam qet ez natirsim ji ber ku tu bi min re yî. Xêr û rehme paş min ve tên hemû rojên jiyana min û ez di mala Xudan de hemû rojan derbas dikim. Erê xoştewîstno, ne gerek e ku em bitirsin ji hemû êrîşên ê xerab, mademkî ku Xwedê bi me re ye. Ev xizmeta ku Xudan bi şivantiya xwe ji me re diyar kir, Xuda Îsa ew şivanê qenc e û ê ewledar e, ew şivanê ku qet na xew nake, ew şivanê ku her kêmasiyên keriyên xwe dizanê, heger çi tecribeke ku te hebe hey, tenê bangî şivanê qenc bike û jê re bêje tiştê ku di dilê te de ne û bêjê de ku tu çi ketiyê de. Erê ya Xudan, tu yê tenê yê ku dikarê min biparêzê û min xelas bikê ji ve hemû astengiya û tê bibînê ku ew çawa karê te rizgar bikê. Û bi rastî em hemû rûmetê didin Xwedê yê ku şivantiya me dikê. Deka aniha em pirtûka Îşeya beşa 29 û ayeta niha vekin û ez ê ayeta 89 bixwînim ji we re. Da ku em di riya wêna de bibînin wêneya diyar ku çawa Îsa dêra ku aniha pîroz dike ji bo ku jiyana me pîroz bê. Di Îşeya de wisa Xwedan got. Di dema razîbûnê de bersîvê da min te û di roja xelasiyê de alîkariyê bi te re kirim û ez ê te biparêzim û ez ê te Peymanî bidim netewê ku tu welat bizixmîne mêrasên ku bê kes mane par bikî, ji girtiyan re derkevin, ji yên ku di tariyê de ne re werin ronahiyê bibêjî. Xwedê ne çêrê min dike di vê ayetê de ew li ser Îsa dibêje ew şivanê me ye. Ew li ser Îsa diaxifê. Di dema qebûlkirinê de min li te vegerand. Kengî wextê qebûltiyê ye? Dema ku Îsa karê xwe temam kir ji bo beşeriyetê. Di roja xelasiyê de alîkariyê bi te re kirim û ez ê te biparêzim û ez ê te bi peymanî bidim netewê ku welat bizexmînê mêrasên ku bê kes mane par bikî, ji girtiyan re derkevin, ji yên ku di tariyê de ne re werin ronahiyê bibîjî, dê ew di riyan biçêrin. Xweda dixwaze ku em wêneya xwe bi Îsa vegerînin. Ew wêneya ku a ku em xisirên dema ku Adem ket gunehê, çawa em ê vê vê wêneyê vegerînin dostno? Bi ku em gotina Xweda qebûl bikin, bi riya fêrkaran bi ku em bixwînin û em tê de mijûl bibin û gotiniyê ji me re diyar bê. Çend cara em bi hewceyî ku em xwe pê girê din. Ji ber ku heke em xwe bi çiçekekî girê bidin, Xweda wê me ser geleka rakê. Ne gerek e ku ez xwe biêşînim ser tiştê piçûçik ê ku didê me. Yê ku tê dan ji me re zêdetirî jî yê ku em bi hewceyî wê ne. Û dema ku em hemû taqeta xwe em bi kar bînin ew ê Xwedê zêdetir bidê me. Erê Xwedê wisa bike. Û çima Xweda vaqa tişta didê me? Ji ber ku erkeke me heye ku em yên bindest em wan ji gunehên wan xelas bikin. Di pirtûka Îşaya de. Ji girtiyan re derkevin, pêşkevin. Hûn azad in ji jiyana ku kevn e jê xelas bibin û ji yên ku di tariyê de ne werin ronahiyê. Xudan bangî me dike ji bo ku em her yekê li dora xwe ne em şîret bidin ku di kitibê guneha de tu dikarê ku xelas bibî ji ber ku tu hatiye bang kirin ku tu pîroz bî. Ku tu ji wan mirovên ku bi efkarên neqenc de jiyan dikî, Xweda bangê te dike ku tu azad bibî ji ber ku qelenê azadiya te de ye û ne gerek e ku tu wê êşekê bikişînî di wa babeta de. Dostno, Xwedan îro bangê we dike ku hûn pêş de werin. Li te tê xwestin ku tu tenê berê xwe bidî Xudan bi navê Xudan Îsa û tu bêjî, Ez guhertineke temametî di jiyana xwe de dixwazim. Ez di westabûnekê de me û ez pirs dikim û ez ti bersîvê ji pirsa xwe re nabînim. Lê îro ez ê berê xwe bidim Xwedê û ez ê gotina te îtaet bikim û di vê demê de Xweda hemû hêza Îblîs dişkînê ser jiyana min. Ez bang dikim ku ez ji tariyê jiyana tarî derketime. Û piştî vê ragihandinê Xweda dest pê dike ku di jiyana min de kar bike. Em bi hewce ne ku em bawer bikin ku Xwedê wê deriyan lê xêrê ji me re veke. Bi rastî, yê dijmin wê bi hemû awaya wê kar bike ji bo ku van tişta ji me bidizê. Lê ka em bibînin ku nameya Îbraniyîn çi ji me re dibêje beşa deha û ayeta 38an. Haya we ji vekişandinê hebe. Xudan di vê ayetê de şîretê diyarî me dike. Lê belê yê salih bi baweriyê ve bijî û ger ew paş ve vekişê dê canê min ji wî razî nebe. Ma em çi bikin ku em hemberî gunehekê an astengiyekê vesekinî, dibe ku me bi vekişandinê ve bikişînî. Ez ji Xudan re dua dikim û ez bêjim ez xwe bi sozê te digirim û ez radigihînim ku bi hêza Xudan Îsa ez dikarim ku ji vê rewşê derkevim. Ev ne wataya wê ku Îblîs namîne ku êrîşî te bike. Gerek e ku em duayên xwe dirêjtir bikin dostno. Ev derewên dijmin in dostno. De ku em bêjin ku destekî kehrebayê heye ku hêza wê gelek heye û dikarê ku hemû astengiyê me bi cî bênê û tu dikarê ku bi hemû hêza xwe tu bihêlê ku ew bi kar bênê û wê bi kar bibê. Kîja awayî wê bi ser kevê? Her du. Ku ez hemû hêza xwe an jî hêza xwe nekim tu kêrê nakî. Tu dik wek ku tu dikarî tu ji zarokekî re bêjî wê destikî hilde û wê bi kar bibî. Îblîs her tim dixwaze ku me qaneh bike ku em barê xwe bavêjin ser hêza bedenî. Û ev hêza hanê qet xêra Xwedê bi kar nayînê, lê biryar ew a bi ragihandina navê Îsa ew ê ku xêra Xwedê ragihînê. Dostekî min hebû navê wî Tommy Odell, ew çend cara hat serdana min. Ew ji yên gelekî ku narkotîk bi kar tanîn û rojekê ji roja dostên wî ew avêtin ser rê û ew ji ber ku pir ditirsiyan ji ber ku ewna dikir ku bimirê ji ber carekê zêde narkotîk xwar. Û carekê got ku wexta ku ez li ser rê hatibûm avêtibûm û min tenê zanîbû ku ez dikarim ez bangî Îsa bikim û ev tiştê ê ku min karîbû ez bikim û ez di xeweke giran de çûm. Dema ku ez hişyar bûm, Xwedan ez azad kiribûm ji hemû êşekên narkotîkê. Name di vir de ku ew ti carî nema ku bimînê bixwazê û bixwazê bi gotina ya Xwedan û ew hat azadkirin. Em ê careke dî vegerin nameya Îbranî lê ka aniha em temam kin di pirtûka Îşaya de. Ji girtiyan re derkevin. Ey birêz, ey xanimê, ji wê jiyanê derkeve ji bo ku. Pêşeroja we bê guhertin û hûn yê ku girtiyê nexweşiyê re ne û yê ku ban dikin dev ji girî berdin û hemû sedemên wê ne ji dev wê berdin hûn yê ku di tariyê de derkevin ronahiyê. Werin em xwe bidin xuyakirin di hebûna Xwedê de ev xizmeta Xwedan e û hemû tiştê ku bav ji kur re kir ew e ku hêz da me da ku em bisekinin û em hêza wîna ragihînin bi navê Xudan Îsa û hemû hêza xerab em bişkînin bi navê Îsa û em ji yê şêrxwaz re bêjin karê te di jiyan de nema û ez azad im û Xudan rizgarî da min wek got di pirtûka Îşeya de got xwe û diyar bikin derkevin ser rê riya Xudan e. Û dema ku Xwedan deriya vedikê, hemû tiştê ku bi hewceyê te ne didê te. Ji ber vê yekê ew şivanê qenc e. Ê ku behsa mêrgên hêşîn kir. Ev mêrgên hêşîn ew li ser cihên bilind e û bi kurtî Îblîs nikarê derkevê û eziyeta te bikê û nêzîkî te bibê. Lê belê yê Salih bi baweriyê ve bijî û ger ew bi paş ve vegeşiya di canê min bi wî razî neba, ciyê xwe bistîne. Ku Îblîs kir ku astengiya têkê jiyana te de jê re bêje tu binketî û derkeve ji ber ku Xwedayê min kar temam kir. Lê belê em ne ji yên paş ve vedikişin û helak dibin lê yên ji bo xelasiya can bi baweriyê anîne. Pîroz be navê Xwedan. Rûmet ji Xwedan re dostno. Çiqasî tu hêjayî Xwedayê min, Halêlûya! Em dikarin bibînin her mirovê ku Îsa Mesîh qebûl kir di jiyana xwe de, ew ê şehedebûnê bidê bi karên qenc ser Xwedê. Û hûn jî yên gunehkar, gereke hayê we jê hebe ku qet kesek nikarê bêjê Xudan ez xapandim, min aştî xwest û neda min, an şefakirin û jiyana min di tevlîheviyê de. We Îsa qebûl nekiriye heya aniha li go we kir, ew dikarê ku jiyana we bi şabûn kê. Qet hûn nizanin ku hêvî tune ye ku mirov di jiyaneke qençtir de bijî, werin cem Xudan. Dê ew bisekine û bi hêza Xudan, bi rewneqiya navê Xwedayê Xudanê xwe keriya bajo, dê li cihê xwe bisekinin. Kîja hêz li ser rûyê erdê dikarê ku hêza Xudan bişkînê? Hêzeke din tune ye ku karîbê li ber hêza Xudan bisekinê. Xudan me fêr dike ku em li ser vê astê jiyan bikin. Û her careke ku te karê xwe teslîmî destê Xwedê kir û te ewle pê kir, Xweda wê hemû kêmasiyên te temîn bike bi zêdebûn. Û wê pîrozî werin ser jiyana te û hemû êşekên te rakê. Dildarno, hûn aniha di hebûna Xudan de disekinin. Ew heye ku li kêleke te ye, ji bo ku alîkariya we bike û we şefa bike ji hemû êşeka. Ma Xudan nikarê te şefa bike? Belê, ew dikarê. Gereke tu bawer bikî. De ka em dua bikin aniha da ku hêza Xudan werê û erdê jiyana me bihejînê. Êşekin hene di dest de. Xuda karê min bi hêz dike ji bo ku şefakirina desta ragihînim. Û ev ne wata wê ku Xudan êşeka ne şefa nake. Lê îro ez pê dihesim ku hêzeke Xudan heye ji bo ku mirovin hene destê wa têşîn ku şefa bibin. Gerek e em dua bikin aniha ji bo her yekê ku rehetî di destê wî de tune ye. Ez nikarim pora xwe şeh kim, werem di destê min de heye û ez nikarim ku destê xwe bilivînim bê ku ez pê bihesim bi êşeke mezin. Ev êş her tim di hemû jiyana min de bi min re. Çiqas ji yên ku hazir in êşek di destê wa de heye. Pêş kevin ez rica dikim û hûn yê ku hûn me temaşe dikin, hûn dikarin ber bi ekranê ve werin. Xudan ayet û mucîza çêdike û şefayê tênê ji bo destê we. Û bi karekî bawerî ez dixwazim ku hûn destê xwe dirêj bikin û hûn bi ewlekê hûn bixwazin û Xudan di nav me de kar dike. Erê hey Xudan were û destê xwe dirêj bike û van desta şefa bike bi hêza xwe ya Xudan Îsa. Tu hêza xwe didê ji bo ku bê livandin. Tu azad dikê her mirovekî ji êşekên wî. Hêzekê ji bo karê şêrxwaz bê şikandin bi navê Xudan Îsa. Hemû rûmet ji te re ya Xudan. Hemû rûmet ji te re. Amîn. Dildarno, hemû êşekên xwe dênin, hemû nexweşiyên xwe yê bedenî û yê ruhanî têkine nav destî wî ew ê we şefa bike. Em bi hemû baweriyê em çavê xwe digirin. Û em şefaya destê çepê an ê rastê qebûl dikin an her du dest. Em ya Xudan bi baweriyekê bi hev tên bi navê Xudan Îsa. Tu êrîş tune ne li ser va destê ku hatine dirêjkirin. Em emir didin her rihekî xerab ku anha bê şikestin. Were ya Xudan, were ya Xudan û jiyana her mirovekî ku di duayê de bi me re ne dest bide jiyana we. Em emir didin heyê şerxwaz ku tu dûrî jiyana van mirova bikevê. Hinek ji wan gelek êşek kişandin bi sedema emeliyatekê. Û hinek din bi sedema hadisekê. Û hinek din hene kesek nizanê ku çawa destê wana sekinî. Ya Xudan, ez ji te pirs dikim ya Xudan ku tu bi hêzekê werî ji bo van hemû kesê ku hazir in an yê ku li me temaşe dikin li ser televîzyonê û tu wa şefa bikî. Bi wê ewledariya ku ji min re hatiye dayîn ji Xudan, ez hemû karên va rihên xerab disekinîn û ez emir didim hemû êrîşên yê şerxwaz ku nahêlin ev mirov karê xwe bi temametî bi cî bînin ku anha derkevin. Derkevin anha yê rihên şerxwaz. Dûr kevin ji hem ji her mirovekî. Hey rihên xerab! Dûr keve ji serê wan heya binê lingê wan. Ji wan dûr keve bi navê Xwedan Îsa. Em dikarin yên şerxwaz berdin wan û em şefaya ragihînin û karê Îblîs em bisekinînin tenê bi navê Îsa Mesîh doldarno. Em dikarin şerê xwenî ruhanî wê bedenî û em tê de bi ser kevin bi navê Xwedan Îsa. Rûmet ji te re hey Xudan. Na ji rihên xerab re, na ji binketinê re, ji jiyana me derkeve amîn. Xudan spas bikin ser hemû jiyana ku daye we û ji bo şefakirina wî. Bi hemû karên ku we nikarîbû ku hûn bikin. Şefaya xwe ragihînin bi navê Xudan Îsa û bê tirs û bê ku hûn bisekinin. Ewle bin ku Xudan we şefa kiriye. Ez rica dikim ji yê ku hazir in yê ku şefa bûn destê xwe bilind bikin. De ka em bihêlin ku Xweda karê xwe temam bike ji bo wan kesê ku hîn êşek tê de heye. Ka ji min re bêje çi bi destê te hat? Gerek e ku min raştiba barê giran bijîşk Suarez. Di firoşgehê de min kar dikir. Min nikarî bozrajim barê giran, lê ana şifa bûm. Û çi bi te re çêbû? Çiqas derbas bû ser vê emeliyê? Min nikarî ji êşa goz bilivînim. Te çi nikarî bi got bikê? Min nikarî ji êşa goz bilivînim. Min hîn mualeca fîzîkî dikim lê niha ez şifa bûm. Êş bi temametî winda bû. Halleluya! Çi bi te re çêbû xanimê ji min re bêje. Tu ji ber çi dinalî? Heta çend roja min êşeke giran destê xwe yê rast de dihisiyam. Lê ez nizanim çima. Êşek winda bû? Halêlûya! Şikir ji te re ya Xudan ji bo şefayên te, ji bo te çi ye? Ez hatim vê derê ji bo êşek giran zendê min de bû ji ber raştin barê giran lê niha ez şefa bûm. Amîn! De ka em çepkekê ji Xudan re bidin. Û de ka em vegerin pirtûka Mîxa. Ew nameyeke bi hêz e ji me re îro. Çi ye Xwedan ji me re dike îro? Qenc bibîsin dildarno. Dê ew bisekine û bi hêza Xwedan, bi rewneqiya navê Xwedayê Xwedanê xwe, keriyan bajo. Dê li cihê xwe bisekinin, ji ber ku dê niha ew heta serê erdê mezin be. Xweda şivantiya te dixwazê. Ew naxwazin ku tu serê xwe dênî ser piyê wî û tu dev ji rewşa xwe berdê. Ew dixwazê ku tu destê xwe hildê, tu şa bibê şefakirina xwe û azadkirina te re û jiyana ku da te. Xudan naxwazê ku kes binketî bê. Hat ji bo şivantiyê bikê û jiyana te bajo cihê ku ew dixwazê û her tim bi hêza Xudan û şivantiyeke Xudan ne bi nîvdewamî. Ew her tim şiyar e di her demê de ji bo ku jiyana te bajo cihê ku tu li berê lê bû. Xwişk û birayên min de ka em serê xwe daxin bi li duayê bi temametiya vê civînê Ya Xudan ez te spas dikim ji bo van mirovan. Ez te spas dikim ji ber ku te ya Xudan destê Îblîs sekinan ser jiyana wa. Ez te spas dikim ya Xudan bi navê Xudan Îsa.